Heval berê her tiştê em dibêjin hemû hevalên me hemû gelê me xêr hatin ser çava hatin. Berê ku em dest bi bername xwe bikin em hemû hevala dawetî deqekê rêzgirtin dikin. Şehîdên me rêberê tekoşîna me ne. Çalakiyê me berdewam bin heta ku em fîzîkiya azadiya Rêber Apo nebînin û ku em bonî hemû kesê dikin, hemû gelê Kurd, hemû raya giştî dikin ku xwedî li vê pêvajoyê derkevin, xwedî li serokatî derkevin. Ji bo ku em jiyanek bi watetir bikin divê em Rêber Apo azad bikin. Ji bo ku em jiyanekê xweştir bikin divê Rêber Apo azad bibe. Heta Rêber Apo azad nebe jiyana jiyanek bi wate nayê. Çalakî jê berdewam bikin. Heta serokatî re azad nebe, heta Rêber Apo azad nebe wê li Rojhilata Navîn, li Kurdi Kurdistan, li her çar parçê Kurdistanê jiyanek bi azadê nê jiyan kirin. Ji ber ku hemû hemû xebatên me, hemû jiyana me ew bi azadiya Rêber Apo ve girêdaye. Yani em banî hemû kesê dikin, hemû gelê xwe tevlî çalakiyên bibin, xwedî li pêvajoyê derkevin, xwedî li Rêber Apo derkevin. Ji bo li ser vî esasî em hatine hevala ji hemû spas dikin ser sera û ser çava hatin. Serok Apo Bijî Serok Apo Bijî Serok Apo Serok jiyan nabe Bê Serok jiyan nabe Bê Serok jiyan nabe. Apo bijî Serok Apo Bijî Serok Apo. Rêber Apo.